Dem baş, nûçeyên Rojavayê Kurdistanê û cîhanê ji we re pêşkêş dikin. Fermo destpêkê de çend giringtirîn sernûçe. Li gundewarên Kobanê pênc welatiyên Kurd yên sivîl bi sedema hêrîşên DAIŞ'ê jiyana xwe ji dest dan. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê daxwaza hevdîtinê ya Kantona Cizîrê red kir. Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê amadebûna xwe dan xuyakirin ji bo tevlî refên pêşmergeyan bibin ji bo parastina Kurdistanê. Şandek ji Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye hevdîtinan li gel Perlemana Swêdî dike. Netewên Yekgirtî Roja Cîhanî ya Penaberan li Hewlêrê pîroz kir. Hizbellaha Lubnanî 17 endamên dîtir li bajarê Helebê yên Sûriyê ji dest dide û şer û pevçûn li Qelemon berdewam in. Dubare silav. Pênc welatiyên Kurd bi sedema ketinek topek hawin li ser gundê Boraz li gundewarên Kobanê jiyana xwe ji dest dan. Di vê bûyerê de çalakvanên wê deverê dan zanîn ku bi sedema topbarankirina gundê Boraz yê bi 40 kîlometran dûrî bajarê Kobanê dikeve ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê pênc welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û keçek jî li wî gundî bi giranî birîndar ket. Di wê dema ku ew welatî parastina gundê xwe ji grûpên terorîstî yê bi ser DAIŞ'ê vedikirin. Tê zanîn ku li rojavayê başûrê bajarê Kobanê bi dûrbûna 40 kîlometran şer û pevçûnên giran di navbera rêxistina DAIŞ û hêzên Kurdî li wê deverê derdikevin. Belê niha ji Kobanê Farûq Hec Mistefa rojnamevan bi me re ye. Dem baş e kak Farûq. Kak Farûq çi agahî yan nûçe li cem te hene li wê bûyerê ku çêbûyî li gundê Boraz? Bi rastî gundê Boraz deng û beş e ji xelkê, ji xelkê yanî xelkê me teqrîben 4 roj bûn jê kişiyan hene feqet ew gunde quwetê yanî YPG tê de heye û xelkê yanî her malekê şexs bê şexs ji bo parastina mal û mala xwe dike û meselê xwe mesalê xwe dike çimkî mentiqake zirahê jî yanî mesalê xwe zirahî jî hene û me hîmaya wê dikin. Yani Boraz heta niha di bin destê Kurdan de yani. Belê kak Farûq bibûre yanî dengê te baş nayê stûdyo em ê hewl bidin vê kêşeyê çareser bikin û careke dî telefona te bikin. Emîn Dariya Giştî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê beyannameyek belav kirin li ser ew axaftinên di hinek saytên elektronî de hatibû belavkirin derbarê wergirtina pareyan ji hinek aliyan ji bo qerebokirina ew kesên Kurd yên ji dezgehên hikûmetê hatîn dûrkirin. Agadarî û beyanê de wiha hatibû, Em di Komîta Darayî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî tu taybetkirina darayiyê ji bo qerebokirina wan kesên ku ji dezgehên hikûmetê hatîn dûrxistin, tiştek wisa ji me re nehatiye ji çi aliyan ve û bi taybetî ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ber ev ne karê wan e û me qet babetên wisa bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê re venekiriye. Tişta ji encûmenê re tê bi şêweyekî remzî li ser ew encûmenên xwecehî tê belavkirin li gor mîkanîzm û bijrandina Komîteya Darayî bi tevahî. Tişta hatî gotin di derheqê Berêz Siûd Mella û Neş'et Zaza hewldanek neserketiye ji bo windakirina û xirakirina sim'eta serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamên Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Ji ber wê pêwîst bû ev agahî bê belavkirin. Belê em niha careke dî divegerin bajarê Kobanê bi kak Farûq re. Kak Farûq pirsyara xwe li te dubare bikim çi li gundê Boraz çi agahî li cem te hene? Boraz heta niha di bin destê Kurda de xelkî yanî muzareyê û xelkî xelkî me Kurd ên Boraz in. Belê. Yanî heta ew muxatab çar şehîda me ketin ew jî Belê. Bi sîlahê Daiş. Aha. Yanî hema kesî hema ku her xeleke bi sê kesa bes werî rêjtine belkinê me ji me ketine û artêşa azadî tê de xetîba azad. Yanî li wî gundî çi alî û alî şer dikin li wir kak Farûq? Artêşa Azad e û Daiş e û Kurd in jî? Kak Farûq? Belê telefona me hat birîn. Bibûre kak Farûq careke dî me dixwest em bêhtir nûçeya nas bikin li bajarê Kobanê. Li ser bûyerên xwepêşandana sala borî ya bajarê Amûdê û çend mijarên din, Rêveberiya Kantona Cizîrê xwest hevdîtinan bi Encûmena Niştimaniya Kurd re pêk bînin û wan mijaran gengeşe û çareser bikin. Lê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê Daxwaza Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ji bo pêkanîna wê hevdîtinê red kir. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS daxwaza hevdîtinê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk red kir û serkirdeyekî ENKS'ê dibêje ku hê wan îtîraf bi van rêveberiyan nekiriya dê çawa bi wan re hevdîtinan pêk bînin. Serokê Şaxê ENKS'ê li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê Mihemed Şwêş ragihand. Ku hê ENKS'ê tu biryar nedaya ku îtîraf bi Kantona Cezîrê yan Rêvebiriyên Xweseriya Demokratîk bika, em dê çawa bi wan re hevdîtinan pêk bînin? Encûmena Kantona Cezîrê dibêje ku me ev rêvebirî ragihandin ji bo ku em hemû pirsgirêkan çareser bikin û bi taybet mijara Amûdê ku planek bû ji aliyên derve ve û bi destê hinek kesan li hundir hat bicihkirin. Û amadekariyên ku ENKS'ê dika ji bo wê bûyerê ji xwe re bikar bîna, me xwest em hevdîtinekê bi Encûmena Niştîmanî re pêk bînin. Şiwêş mixabiniya xwe anî ziman ji daxuyaniya Encûmena Kantona Cezîrê ku dibêje bûyerên Amûdê bi planeke derve bû û ragihand, Amûdê cihê kurdayetiyê ye, koka kurdayetiyê ye û ev daxuyanî cihê mixabiniyê ye. Derbarê amadekariyên ENKS'ê bo yekemîn salvegera bûyerên Amûdê, Mihemed Şwêş wiha ragihand, Me biryar daya ku şeva 26 ê mehê mûm li ser cadê û malên Amûdê vêxin. Piştra em ê seredana malbatên şehîda bikin û di roja 27 ê mehê de em ê merasîmekê li ser goristana şehîdan wê bûyerê li dar bixin. Di vê derbarê de Encûmena Kantona Cezîrê di daxuyaniya xwe de hişyarî dide ENKS'ê jî ji encamên darxistina xwepêşandanekê di roja salvegera bûyera Amûdê de. Li ser pirsa wergirtina moletê bo merasîman, Serokê Şaxê ENKS'ê li Amûdê wiha got, Çawa em ê moletê ji kantonê werbigirin bo encamdana xwepêşandanekê û em îtîrafê bi wê kantonê nakin. Di 27 ê Hizêrana sala 2013 de dema ku çalakiya ji bo berdana çend çalakvanên Amûdê yên ji aliyê asayîşê ve hatibûn girtin berdewam bû, çend kes ji aliyê şervanên YPG'ê ve hatin kuştin û bi giştî di wê rojê û rojên pişt re şeş kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Edle Ehmed, Programa Ark. Belê, ser vê babetê em diçin aliyê welatê Ocê, endamê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Amûdê. Dem baş kak Welat. Kak Welat dem baş. Dem baş. Belê kak Welat ji ber çi we daxwaza Encûmena Rojavayê Kurdistanê we red kir? Ser bûyera Ser bûyera komkujiya Amûdê Belê. Name hatin ji me ji rêveberiyê rastî şandin ji reîsê encûmena me yî meclisa Kurdistanê. Xuyakirin ji me re ku ev nama wan in û em bi hêvî nin ev ro bi selametî derbas bibe. Ev ro tê astengî derve çê nebe li Amûdê li bajarê Amûdê. Civata me jî Li dar ket a Amanê li bajarê Qamişlo me guftûgo kir li ser vê bûyerê bi rastî û em giyan encam natê di ino bîranînê divê bîranîn çêbibe li bera xwe em giş. Debt ne silva me hebe divê em alîkariyê bikin ji bo ev roj bi selametî derbas bibe û lê mixabin em giran biryar na belkî ne dilê geleka jî ji malbatê şehîda ji ehlê Amûdê re lê dem wilo dixwaze ku ev roj bi vî rengî derbas bibe. Yanî tirs ji çi cem we heye ku ku vê nameyê ji wer şiyandine? Tirs ji çi cem we heye? Tirs ji cem aliyê Encumena Rojavayê Kurdistanê ji çi heye ku vê nameyê ji wer şiyandine û gotine ev em bi hêvî ne ev roj bi silametî derbas bê. Yanî tiştna ji aliyê we bihîstine û nê tiştna bikin? Encumena Xwecehî li bajarê Amûdê giyabû rûniştinekê bi malbatê şehîda re. Bi hev re giyabûn biryar nas bo bîranîna vê roja komkujiyê li bajarê Amûdê. Ew biryar bo xwepêşindanek hebe bêdengî di roja komkujiyê de piştî yanî hîniya tê de bi salek diguhere di roja komkujiyê de. Biryar hatibû stendin ku em xwepêşindanek bêdengî derkevin. Ev nama hat ji me re ne nama ku di sê name giyan me do biryar beyanek jî derketî û daxuyanî ji Ji rêveberiyê û em ji encûmanê dibêjin hûn barê vê rojê em dispêrin we gi çi bibe hîsê we de yî. Yanî name heya roja îro jî nesekînin li aliyê ji aliyê encûmana Rojava de ino ey bûyer çê bibe xwedêneke 27 meha tê de em barê davên ser encûmanê. Biryar ji encûmanê jî hatin din ku evro divê bê bîranîn, divê bi rengekî bi aştiyane bi rengekî sivîl derbas be bê ti eşkence ya ti Belê, yanî encûmena Encûmena Rojavayê Kurdistanê ti astengiya nadeyne, yanî wê muhletê jî bidê ku ev xwepêşandana bêdengî derkevê. Bibe biryar hat guhertin yanî mixabin biryara a xwepêşindanê nema yanî wê em ê giş li ser gorê pakrewana em ê li wê dekê bicivin û em ê li wê dekê gotinê ya encûmanê bêjin û a malbatê şehîda yanî tê xwepêşindan tune û a di dua jî wek encûmana kurdî êşê me ji ti biryarê encûmana rojava tune yanî gavê xwe bikin Em li wan ve nagerin. Em jî encûmanek in, wek ew jî encûmanek in. Biryarê wan henin, biryarê me jî henin. Yanî roja em biryara xwe bidin, em keskî re nadin, em ê biryara xwe bi serî bînin bê em li biryarê keskî din vegerin. Belê, belê zor spas kak Welatê Ocê, endamê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ye ji Amûdê tu bi me re bûyî. Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yê li kampa Erbet dimînin li parêzgeha Silêmaniyê amadebûna xwe dan xuyakirin ku tevlî refên pêşmergan bibin ji bo parastina Kurdistanê. Di vê derbarê de Serokê Encûmena Penaberên Kurdên Rojava li parêzgeha Silêmaniyê Xalid Ebdullah dabû xuyakirin ku ew bi çi şêweyekî bê amade ne ji bo piştgêriya pêşmergan bikin û tevlî refên hêzan pêşmerga bibin ji bo parastina xaka Herêma Kurdistanê ji terorîstan. Ku beriya niha jî penaberên Kurdên Rojava li bajarê Silêmaniyê kom bûbûn ji bo ragihandina piştgêrî û alîkariya pêşmergan û berevaniyê ber Herêma Kurdistanê de bikin. Di roja çarşema aborî de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî amadebaşiya giştî ragihandibû ji bo piştgêriya hêzên Pêşmerge ji bo parastina xaka Herêma Kurdistanê û bang li gelê herêmê kiribû ku bi hemû karînên xwe piştgêriya Pêşmergan bikin. Belê temaşevanên hêja me dîsa telîfonê girêda bi kak Farûq Hec Mistefa li bajarê Kobanê ji bo min nas kin çi li Kobanê çê dibê. Kak Farûq careke dî ye tu bi xêr bê em lêborînê dixwazin ji ber problemê telîfonê. Em vegerin dawî pirsiya ku miştekirî kî niha li wê dê şer dikê. Yanî te behsa Artêşa Azad kir, Kurd jî hene û DAIŞ jî hene. Bi rastî Alo. Belê belê fermo kak Farûq. Bi rastî ez herê dana têde tevan. Nêzîkî Şêxara Şiyûx dê du kîlometre ye teban cihê DAIŞ tê de ye jî belkî dê 1200 mître ye. Dêra jî zêdî sê çar kîlometr ji me dûr e. Dêra jî heta niha dest Kurda de ye û DAIŞ jî bi rastî eyn davêne yanî bi silahê xwe bi hawenê yan bi şîrka davêne wana diqême ye. Lê heta niha eyn dihênê mihawlat û îqtîhame kirin, mihawlatên pêşketibûnê di herêma Kurda de kirin lakin ne tenê vegeriyan. Na herêma Kurda xelkê Kurdî yanî xelkê Kurd wana herêma xwe diparêze. Li kêlekê wan taban quwetê yanî hêzê YPG'ê jî heye û hêzê ew yanî Ceyşul Hur Artêşa Azad jî li kêlek wan heye. Lakin Artêşa Azad du ciya bû, ciyak riviya çû, ciyak jî hîn heta niha li kêlek YPG'ê li kêlek xelkê me yê Boraz û Degerman muqawemet dike. Li kê li li yelekî dî ne nafîzeke dî ne em bibêjin şer nêzî xwe El Eqê û Cibel Ferec û li zor were wê derê. Îro vê sibê bombayê ê artêşa Azad hate li Ekrad tehdîden û artêşa Azad li ser Cereblusê gelek bûn. Heta DAIŞ tê de îstimkareke mezin hate çêkirin. Belê. Lê eslê mu'teyatê hana li ser erdê yanî lehze lehze tê guhertin, ker û fer e. Yanî dêvekê em pêşta darin, kurd pêşta darin, dêvekê ewna pêşta tên. Lê miletî me gelekî tirsiyayê, miletî me gelekî ji ber ku niha musima yanî keskayê ye, yanî em bibêjin behcanê sor û behcanê ew ew gişkî li wê herêmê be ku fî hala ew herêma dibin destê me hene yanî bi mana dêveke dîn Yanî em dibin hîsareke diqet çêdibe. Ev jî ji ber xwe xelkê me yê Kobanê bi hemû ye yanî ev. Kak Farûq yanî nûçeyên hene dibêjin jî ku DAIŞ destê xwe daniya ser pênc gundê Kurda li devera Ezazê. Ev tişt rast e yan çi agahî li cem te hene? Bala bi rastî şer derê zor yanî zor war li gele pêra piştî zor war ji ber sera ji te'lek û zerek gundê ev tê de teber û ew ê li degirmanê dora de ev ev gundê me hana di di xetê de di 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 bin rema DAIŞ de nin û da xwe leqet em li yalê bilindiyê nin jî yanî ewna ên de bê me weqasa tesîrê yanî tesîrê mezin kare me bike lakin di di ewê de di çem de li li boraz de tesîreke mezin kare bike çimkî ew ya erdekî dûz e vê rûnê sehel li cem me em hebeke çiya navbera me de heye yanî hebeke em dikarin xwe biparêzin ji we re şer ev fitrake dirêj e bê şer yanî li ser niga ye. Lê ew şerê hanî tewrî pir pîs ev şerê sê çar roj e. Dihûnî jî tevî şehîd ketin ji wan gelekî sîvîl bûn. Yanî yekî tenê ji YPG bû û dînê jî hemû sîvîl bûn. Yanî medenî bûn, berî bûn, dixwestin gundê xwe biparêzin. Lê ewna şehîd ketin. Hîro jî ew şehîdana veşartin rehma Xwedê li wan be. Kak Farûq, xelkê sivîl yanî ew xwe bi xwe deverê xwe diparêzin yan ew jî demî em bêjin hêzên YPK'ê wa dibin? Bi rastî hêzê YPG kelekvanan û xelkê me yê sivîl ê li va herêmê hemû eslên ev ya bûyî cuzê yanî bûyî parçe ji sûnçê wan yanî exlaqê wan e jî ew her kes li mala xwe de yanî jinên xwe mala xwe ê kanibû Neql bike, neqla daxilî yanî hemberî Kobanê kirin lê ew her malekê ew ya ku dibê mala xwe diparêzin, gunda xwe diparêzin. Li kêlekê wan jî teban Artêşa Azad hejmarê wan gelekî hem dike lê ya gel kêlekê wan in. Yanî bi mana îrada kurdî li vê derê bi rastî yek e. Yanî îrada a em bê leşkerî çim cem xelkê be, xelkî sivîl be û xelkî heta partiyê me yanî Encûmena Niştîmanî jî wiha bêtirî daxuyaneke derxist. Yanî li vê li vê marekê de Li kêlek hebin. Yanî tiştek tune nebe xwe YPG tiştek tune nebe xwe Kurd. Ev tehediyeke heqîqî ye, miletê Kurd li berî vê tehediyê re dibe. Belê. Kak Farûq, berî demekê yanî ew her 150 xwendekarên Kurd yanî çi bûyer li cem te hene ser wan? Go DAIŞ wa fêrî tiştê îslamî dike û go wa bike demê xwe bike. Bi rastî hin wekîlê me yanî karmendê me yê cem Ewropa çi mamoste bin çi ew bin elewê jî Yanî girtî hene û li dorê sê pênce şagirtî me yê Kurd yanî sefî niha welatên qedimtir ew re jî girtî in. Heta niha duho îşaak derket bo Feqaqê navberî quwetê yanî hêza yek yekîtîna dewe çi yê ev nê dixwe quwet hênayê şebî ye û mesela qet hêza DAIŞ ku eleqeya ku guhertin werin çêkirin lê salê derket ne rast e bes mimkun me çend rojî. Yanî çend rojê dîn ev tabqa were çêkirin. Lê şagirtê me dînê yê bakalorya Hilal Ehmer ê Sûrî, Hilal Ehmer Sûrî û bi îtîfaq bi walî Entabê û Nesr Weqet yanî Quwatê Kurdî Asayîşin îtîfaqek çêbin ku erdhej zêde bibe. Niha îşînî saeteke berê eware tev erdê Tirkiyê û înşallah we êvarê xelkê yanî bi xwedî xwe bê. Belê. Belê kak Farûq, yanî aliyê kurdî li wê deverê li Kobanê çi dikin? Em bêjin Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Encûmena dî jî. Alo. Belê kak Farûq dengê em tê te? Kak Farûq pirsa min li ser karên aliyên kurdî li Kobanê çi dikin li wir ser va bûyeran? Dikarî dubare bikî pirsa xwe li em û Belê. Belê dubare dikim kak Farûq. Aliyên kurdî li Kobanê çi dikin li wir? Aliyê? Belê kak Farûq, aliyên kurdî derbarê va bûyeran çi dikin? A yanî tenzîmatê me kurdî ê Belê, encu her du encûmenên kurdî, belê. Encûmena Kurdî bi rastî dîtirî daxuyaneke derxist gav mesela yanî dîtirî pirseke pirsê êda ji ber ku ev qut kirine karebe qut kirine û bi nefs weqt ev zarokê me girtîne ev zarok yanî Encûmena Niştîmanî bi rastî raneketiye û neniştiye jî dîtirî daxuyaneke derxistin nama dîtirî namayeke ew kirin ku her ku ku pirsa yanî keysek digihe wan Ji wan re çê dibe kanin tewasleke bi yanî bi munezemetê bi yanî re bikin ew dikin. Ev pirsa yanî pirsa tiştî tehetî hene ne em li ber Dihokê em bibêjin nûnerê Encûmenê Niştîmanî a Kobanê a li Tirkiyê jî wana gelekî heta di mesûlînê îtîlafê mesûlînê Tirkan re jî ev yanî ev qendê hene li ser me ew wana neqla wê derê kirin. Yanî bi rastî Encûmena Niştîmanî Kurdî tiştî hanî dike, karê dike, ê tiştî bê lê derkeve yanî ti teqsîr wece me nekirin. Lê bi şekil am ada Kurdî ada ki ew e, ada ki zeîf e ew jî ji ber ku pir awamil hene, awamilê ê siyasî ê wetenî jî heye, awamilê îqlîmî jî heye û bi nefsa weqet hêzên ê sîlahê re dikin jî li ber derê li ser erdê. Ew re jî bi mesela partiyên siyasî yan bi tevkîrên siyasî pir Cara îmana xwe tune yanî bi mana maqiyetê li ser erdê ew ne tehdî dike. Lê ti kêmayê hana mezin nekine. Ew yanî xelkeke jî wek me ne û em bi hev re jî karê xwe gişkî dikin. Yanî heta kanin van mêrkana teqsîrê nakin lê tiştî hanî çêdibe mestirî yanî Encûmena Niştîmanî a Kobanê û qedê kon mestirî Kurda ye jî. Belê. Belê kak Farûq niha em vegerin ser rewşa Kobanê bi xwe yanî ji aliyê xizmetguzarî û tenduristiyê ve çawa ye li wir? Bi rastî Kobanê yanî ku ez niha jî belkî gotarekî ez ê bikim ser mesela Kobanê, tehewilatê wan ê Kobanê çêbûyî. Ev Kobanê ew bajarê wan ê yekemîn e belkî di nav yanî herêma Kurda a rejîmê hêza xwe jê kaş kir yanî kete nav lepê Kurda û heta niha jî ew wextê û bû mentiqekek yanî mentiqeke amin bi nisbet Tirkiye xelkê me yê Yanî Kobanê ê li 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 bajarên mezin gî hatin Kobanê û mal û ma yanî xidrat ew gî neqlê kirin. Lê vê salê rehet rehet piştî mihasira DAIŞ û piştî ev nekokiyên navberê her du encûmana de jî hîştin ku hinek xelk xelk berê xwe bide derve çi Kurdistana Iraqê û çi Tirkiyê. Bi rastî ew îstiqrara siyasî ew tesîreke yanî ne îstiqrara siyasî a hana heye navberê her du encûman de. Tesîr li mezacî yanî xelkî Kobanê kir. Ê hanê ku dixwastin meselan em bibêjin milyonek pereyên xwe li Sûriyê hebû ku dixwastin li vir mesela edaleteke çêke ew çêke mecbûr bû. Tirkiye ev hesasiyê hana navberê hezê encûmana hîç ku ev yanî malê xwe nekira Tirkiyê bike yan her mesela Kurdistanê Iraqê yan ev perê xwe bicemidê. Yanî fêrek wê jî teban heta çi soqal e yanî qediratê hana li cem xelkê me çil çamê çil heramê çil ewê hebû ew ya jî Kobanê nikaribe îhtîwa bike, melayên sîngê xwe jê re vekir û maze jî bir emaretê Kobanê li hetê çêkirine. Lê ev hesayê hene mewcûd li ser mentiqê me min qibelî DAIŞ yanî Kobanê ji 20 kîlometr li qulbana mihasire, çend kîlometr şerq rojhilata mihasire û sê kîlometr li rojavata mihasire û Belê, belê zor spas kak Farûq Hec Mistefa rojnamevan tu bi me re bûyî ji Kobanê zor spas bo agahiyên te ji me re gihand. Şandek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Kamîran Haco, Xelîl Xano û Mistefa Cuma pêk dihat, hevdîtin li gel şanda partiya desthilat li welatê Swêdê kirin. Ku ew şand jî ji du perleman û nûnerê Wizareta Derve pêk dihat. Got hevdîtinê de dan û standin li ser rewşa siyasî li Sûriyê û ew rewşên ku niha ew dever tê de derbas dibê, bi taybetî piştî ew pêşketinên dawî di krîza Sûriyê û Iraqê de û bandora wê li ser rewşa Kurdî û pêşeroja Sûriyê bi tevahî. Her wiha li gor amadebûyan gonerîna şanda Swêdî beramber Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek erênî bûn û amadebûna xwe dan xuyakirin ku ew ê bi şêweyekî erênî dan û standin li germ li gel meseleyên mirovî û hewarçûnê bikin ji bo rawestandin beramber ew tişta niha li welatê Sûriyê tê de derbas dibê ji wêrankirinê li ser destê rejîma Esed. Wek îro di sala 2001 an de û di civîna giştî ya Netewên Yekgirtî de bi yekdengiyê biryar hat standin ku roja bîstê meha Hizêranê hat destnîşankirin wek roja cîhanî ji bo penaberan li seranserî cîhanê û li bajarê Hewlêrê yê Başûrê Kurdistanê û bi alîkariya Rêxistina Netewên Yekgirtî û Rêxistina Qendîlî yên berpirs bi rewşa penaberan li Herêma Kurdistanê her wiha bi alîkariya çend rêxistinên ku xizmeta penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dikin, ahengek bi vê helkeftê hat lidarxistin û penaberan wiha hêviyên xwe di vê rojê de ji kamîra Arkê re dan xuyakirin. Kevna penaber hêviya min e hemû lajên alemê bi xêr bin. Hêviya me ye em giştek destê xwe bi hev bidin ji bo em bi hev re nirînik nû û bi ecer ji xelk û alemê re xuya bikin. Em ne bes mucered penaber in e. Em ne em ne eded in e, em ne yek in e, ne du in e, ne sê ne, ne çar in e. Em însan in. Di vê rojê de roja cîhanî ya penaber e, wek xortekî penaber çi hêviyê te hene? Dê em bi hêvî ne Rojavayê Kurdistanê vegere wek berê û Kurdê me jî têkevin kêfa xwe û xweşiya xwe wek berê. Xwedê hêviyê me yanî em vegerin bajarê xwe ehemşî û welatê me parêz be înşallah û penaber tev de vegerin welatê xwe. Çend xweş. Belê em jî wek programa Arkê em slava çîn ji hemû penaberên cîhanê re û bi taybetî ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bi hêvî ne welat çareser bibe kêşa li wir û em hemû vegerin Rojavayê Kurdistanê. Ser vê babetê jî me mêhvandariya xanim Emîne Reşwelîk çalakvana siyasî kiriye li stûdyoyê. Tu bi xêr bê xanim. Sax be saet xweş. Xanim yanî tu jî tu wek penaberekî Rojavayê Kurdistanê em hemû li vê der dimênin. Mana vê rojê bo te çi ye bi taybetî? Wellahî manê vê rûyê em vê rûyê de wextê min aha li ser şaşê dî rûa penaberiyê wextê însan penaber bê dilî xwe şikestî ye. Bi rastî ez dibêm tev de jî ê êm ji ji Efrînê û Kobanê û heta Qamişlo jî hatine vi derê. Tev de jî yanê ne roja ji me re çêkin û ne şahiya çêkin û kêfa çêkin dilî penabera şikestî ne. Belê. Lê wekî din wekî yanê em dibînin em li vi derê em em yanê dilî me vehesîk tê de heye em xwe dibînin em li welatê xwe ne em ne li welatkî xerîb in em li ser erdê xwe ne. Belê. Bir em nav birayê xwe nav xwişkê xwe ne. Ev dilrehetîkê didê me, lê wekî din wek penaber dilî me xemgîn. Belê. Belê xanim yanî di mêjoyê kurda de gelek kurd penaber bûne, di dûrî welatê xwe bûne. Baş niha yanî di vê rojê de nerîna te de hêviyê kurdan hat kî de heye go yan bi kî ji alî heye go stadekî ji mer çêke yan jî welatê me kêşa wê li wir çareser bibê? Gulbihar. Ez dibînim ino ez pirsê te ser Kurdê me yê Rojava ye ne? Belê, ser Kurdê Rojava belê. Wek Rojava, wek yanê rewşê me yê Rojava em dibînin yanê. Encumena Niştîmanî Kurdî heye wek yanê berpirsyar ji ber miletî me va û mecli ew jî encumana di jî heye ev ê Xerbî Kurdistan. Yanê ev her di jî ev her di ez dibîm ev yanê çi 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 ehzabê me hebin çi rêxistinê me hebin di vin her di ka de ne ê reîsî ji kê yanê ji bêlî tektûk in li derva ne. Yanê hevna her dik jî îro Îro rû yanê wextek tarîxî ye bi rastî ji bo me. Xetarek mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Ji Efrîn û Kobaniyê de bigir û hetanî Qamişlo, hetanî Şengalê xeterê DAIŞ vê cemaetê gi ne dîn û îman li ser tine ye. Yanê xetarek mezin e. Ez dibêm roj vê çêtir tine ye gi her du encîman ber hev di werin. Û çarakê ji rewşê me re bibînin. Belê, rast e, rast e xanim. Yanî her du encûmen tiştekî dikin ji bo ji ber vê hejmara mezin ya penaberan ê ku her roj yanî em dibêjin Rojavayê Kurdistanê penaber dibin û derber dibin bo welatê dewrûber. Yanî wê kengî ev wijdanê cemî çêbibê bo cem wa ev pirsyaretî çêbibê? Wellahî hêviya min e di wextek nêzîk de yanî bi xwe bihesin û her du encîman jî Yanî ez nikarim bibêm wella encîmanê ev Meclis Xerbî Kurdistan mesûliyê hemû tehemul dike me heta naka tiştik nekirî û ya jî ez bibêm wella encîmanê Meclis Wetanî Kurdî mesûliyetê tehemul dike. Her dik belkî nisbe bixeyrê lê bi nêrînê me bê her dik mesûliyetê tehemul dikin û her dik jî Encûmena Rojava û ya Niştîmanî. Ê Rojava û ê Niştîmanî Kurdî her dik jî berpirsyar ji ber vê dişî ve ev ev îstûbarê wan e. Ev îstîbarê wan e di îro de livikê bikin, çarekê bikin ji bo vê rewşê me ji îro reştir ser me de netê bi tesewirê min bê. Û di bi vê munesebê jî wekê kek Farûq jî ji Kobaniyê deng kirî û saeta wî xweş jênê baş zelal kir. Yanê ez bejnê xwe li ber şehîda giştika ditewînim ê Rojava ketine vê çend salê di sewrê û şoreşa Sûriyê gişkî de. Belê. E û û bi rastî yanê ji ber namîsa xwe û ji ber axa xwe va bûn û bi taybet jî evê dihû gi DAIŞ êrîş kirî û gund bi navê Burazê dûr Kobaniyê û çend şehîd jê ketine û belkî gundin dûrê jî şehîdin jê ketibin. Em bejnê xwe li ber wan ditewînin. Û ciyê xwe cinet bin û her û silav û rêzê min ji her malibet kurdî re hene ê Rojavayê Kurdistanê bi şehîd ji malê wan çûne û Xwedê sebrê dilî wan ke. Bi rastî em di wed'ekî zehmet de ne. Belê xanim ez ê vegerim aliyê te lê destpêkê ez ê herim ser hêla telîfonê. Evîn Şikakî helbestvan bi me re ye. Evîn dem baş. Dem baş bihan serçav. Evîn tu wek jinek penaber bûyî çi guhertin di jiyana te çêbûwe? Belê di pêşî de bihar mixabin em vê rojê pêşwaziya vê rojê dikin li gorî rapora Neteweyên Yekbûyî zêdeyî 50 milyon penaber li cîhanê de hene. Ji wan 50 milyonan jî 6 milyon û nîv Penaberên Sûrî ne di hundirê Sûrî de hatine koçberkirin. Her wiha du milyon û nîv jî derveyî welatê Sûriye hatine. Beşek ji wan jî Kurd in hatine Herêma Kurdistanê. Wek hûn dizanin û em hemî jî dizanin ku zarok û jin dibin qurbaniyên van şer û pevçûnan. Yanî qurbaniyên herî giring di van şer û pevçûnan de her zarok û jin. Di koçberiyê de rola jin û mêra tê guhertin. Êdî jin dibe berpirsa malbata xwe, berpirsa mala xwe û ew mala xwe bi rê ve dibe û karûbarê wê cîbicî dike. Belê. Evîn, di nerîna te de yanî penaber her li cîhanê û bi taybetî li Herêma Kurdistanê yanî mafê xwe werdigirin ke penaber? Weke min destnîşan kirî û mêvana te jî destnîşan kirî, tişta herî ku dihêlê hêviyê me mezin bin ku tişta herî dihêlê ku ew êş û azarên penabera sivik bibin ku li ser xaka Kurdistanê dijîn. Yanî ne ne koçber bîna welatên Tirkiye yan Urdunê yan. Lubnanê ev welatên derdora Sûriyê. Koçber bîne Kurdistanê û ne penaber li Kurdistanê. Yanî li welatê xwe de dijîn. Rast e dûrî malê xwe ketine, dûrî dûrî cihê xwe ketine, dûrî bajarê xwe ketine. Lê dîsanê weke min gotî ji bo bêhtir ji hemî kes van êş û azara dikişînê. Yek jê weke jin dema dibê rêvebera mala xwe û mala xwe bi rê ve dibê ya herî giring di jiyana wê de zarokê wê ne. Zarokê wê dûrî ma dûrî medresê xwe dikevin, dûrî xwendina xwe dikevin. Her her wiha nebûna mercên perwerdeyeke baş û saxlem êşê wê zêdetir dike. Yanî jiyana jiyana kona û kampa êşê wê zêdetir dike. Lê bi awayekî giştî eger em werin penaberên li Herêma Kurdistanê jiyana wan bixwînin û binirxînin li gorî jiyana wan koçberên çûn wan welatêkî penaber bîn jiyana penaberên me yê Herêma Kurdistanê jiyana wan baştir e. Tevî ku ew rêxistinên navdewletî û Iraq jî pişta xwe da we hemû maye di Herêma Kurdistanê de. Belê. Rast e evîn ev tiştî yanî gelek penaber vê tiştê didine xuya kir. Yanî em dizanin her penaberek mafî wî jî heye, wacibî wî jî heye. Yanî di nerîna te de wacibê penabera çi ye li Herêma Kurdistanê? Di nerîna min de ez dibînim her penaber penaberê ku hatîn Herêma Kurdistanê keç bin, kur bin, xwedî bawernameyê bilind in, xwendevan in, dikarin ji xwe re derfetê kar bibînin. Dema derfetê kar bibînin wê jiyana xwe jî xweştir bikin. Wê jiyana xwe ya bi kêma ya aborî xweştir bikin. Êdî dikarin malekî ava kin, bingehekî xwe çêkin, bikarin herin xwendina xwe berdewam bikin, bikarin herin zankoya xwe berdewam bikin. Ev tişt sivik dibê li ser erkê Herêma Kurdistanê jî ku gelekî gelekî alîkariya wan dike her wiha rêxistinên navdewletî jî û yên sivîl jî û yên medenî jî hemî jî ku bi şêweyeke giştî dixwazin jiyana xwe penabera baştir bikin xweştir bikin. Eger ew bi xwe jî xwe ragir bin, ew bi xwe jî alîkariya xwe bikin wê jiyana wan baştir bê yanî û xweştir bê jî. Belê belê zor spas Evîn Şikakî helbestvane me re bûye ser hêla telîfonê. Xanim Emîna ez vegerim aliyê te. Yanî nirxandina te ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ê li herêmê dimên çi ye? Yanî tu dibînê rêxistinên nav dewletî teqsîr kirine ji aliyê wadeyan çi? Wellahî belkî di kampa de teqsîr nekiribin bes wek ez penaber im ez li bajarî Hewlêrê me me yek yanî munezemetê navdewletî nediyê mehtem bi vê yanî pir mala hene kirê kirine meselen wekî me me du mala bi hev re kirê kirî em nikan malikê bi tenê kirê kin ê wekî ji me jî pir in bi rastî yanî me nediye ji vê ji vê alî de. Ez bibêm wekî meselen em 20 sal û nîvik em li vir in em bê îqame ne. Ê kampa belkî niha nêzîk îqame danê yê belkî got niha nêzîk de ê îqame bi vir derê din jî. Erê. Û ez dixwazim bes teqîb bike ser pirsa te ji mîvana xwe Evîn kirî ino wacîbatê wacîbê penabera li vir çi ne? Bi ê min bê ji wacîbê penabera pêşî ino em hatine rast em hatine nav em dibên eva welatê me ye bes eva welat ki qanûnê xwe jî hene inê ev ê xwe jî gerek e em îhtîramê vê qewanînna bikin vê tecrîd çil vi derê heye xas vê welatê ye em îhtîramê vê tiştî bigirin em em dûrî mişkila bin em ne mişkilcî bin li vi derê em yanî çi qasî bin em Em aram bin yan em aramiyê çêkin. Tu meşakil cem ji cem me de alî me de dernekevin. Belê. Belê. Xanim tu wek çalakvanek siyasî, kesek roşenbîr yanî rola kesên roşenbîr çi ye di vê qonaxê de bo hişyarkirdin çi xelk be û çi kesên siyasî jî bên bi vê kêşa mezin ya penaberan? Bi xwedî yanî penaber hejmarî wan pir bûye. Yanî em em ser Kurdistanê teban em ê deng kin. Belê. Yanê ê rewşenbîrê fiqare jî ê ê hatî vi derê meselen rewşenbîr jî li nanî xwe heyrî. Ê hege yanê hege hinek kanibin bi rêkê ehzaba ew cemîyatin pir cemîyat taban çêbîne. Wekî ereba gotî mitli riz. Gelek cemîyat çêbîne. Bes mixabin bi wê ededî mezin jî wê xizmetî ji miletî xwe re nakin. Ev nirîna min e bi rastî belkî hinek din jî wekî min nebînin. Yanê erê yanê penaberî bi xwe heyatek zehmet e. Heyatek zehmet e. Bi xwedê ê cemîyetê navdewletî jî û ê Kurdistanê jî û ê Rojavayê Kurdistanê jî çi ji penabera re bikin ê daymen istixar bin çavê xwe li welatê xwe bin. Çavê wan ê li welatê wan bê. Yanê gi çi jê re bikin. Û saeto her yekî xweş gi tiştkî kanê bike û dike. Yanî ev ev kêşa penaberiyê çiqasî giring e ku ku bihêlê ev em bêjin kesên siyasî ê tevgera kurdî birêve dibin yanî hoşyar bin nas kin barê li ser milê wan çi ye? Mixabin. Ev jî rola roşenbîra ye ku we hoşyar bikin bi vî tiştî. Yanî Ez dibêm belkî yanê dewrî xwe jî dilîzin weke yanê rewşenbîr lê ne wek tê xwestin. Yanê nikon wê dextê li ser herekî siyasî kurdî bikin. Nikon wê dextê li ser meselen ev bibim wek encîman, encîmanê kurdî û ê xerbî Kurdistan. Her dik ev birpirsiyarê mezin in. Ev kanin tişkî bikin. Ev her di tişkî kanin bikin. Ev nekin kesî di nika ti çara bibînê. Ev her di nakokî naqebê van de hene yanê ke ev kanin tişkî bikin. Rewşenbîr jî kanin di vê riyana re ê di Xerbî Kurdistan de, ê di Meclis Wetenî Kurdên ke wek misteqilîn in ya di nav ehzaba de ne ya wek berê tensîqiyat hebîn niha neman zaten. Wek cemîyat meselen kanibin dextikê lê bikin. Ez dibêm heva wacib e ku li ser her rewşenbîrekî dervayî herekê kurdî bê jî gi demîrî xwe niha bilivê û niha wextik pir teng e ji me kurdan re bi rastî. Belê, belê. Xanim li Rojavayê Kurdistanê yanî deverên ku kurd jê koçber dibin, kes nedîtên li cihê wa dimînin û yanî wê derê razî ne, li wê şûnê razî ne. Yanî Ev jî kengî ev berpirsiyaretiya vê çiqas giran e? Wellahî giran e. Ecêb te ra me. Pir giran e û bi xwe rewşik pir zehmet e. Yanî belkî rewş wekî vê zehmet ser miletî me de nehatiye ev cara yekê vê şeklî rewşê zehmet tê. Lê dîsa jî li gora yanî menatiqê Sûriyeyê ê din yanî her sê menatiqê me yê kurdî li Sûriyê Aram in û hîn jî yanê îşet tê de dibe yanê mero konê tê de rûnî. Hîn jî xelk tê de rûniştî erê astengî hene, bihabûn e, nexweş e. Belê. Xwedê xelk ne têr xew dibe, ne têr yanê xwarin vexwarin ev bê ne ne wed'î alemê giştikî xweş e û kanin wek dilî xwe dixwazin bikin. Xwendina xelkê zarokê xelkê gîl yanê çû û me hêviyê xwe li ser zarokê xwe danîbûn bi rastî. Wê hêvîna jî li erdê ketin û wekî em dibîstin yanê ji ê mesela ez ser kurdê Efrîn bibêm bi îtîbaz ez bi xwe ji Efrîn im. Yanê fetrek dirêj DAIŞ Efrîn dûrpêç kiribî bi meha. Yanê heta benedûr lê bibîn hesret. Nan lê tiştik rebtak nan bi yekî re bidîna jê distandin. Yanê wextik teng e û wed'ekî zehmet e. Yanê ne em li vi derê vehesîne û ne ew jî li wir Yani tu vê divegerînê çi xanim? Yani tu divegerînê ino qiniyeta kesê kurd kêm e? Yani ez bêjim wek li ba garis piçek agir bê diteqê û direvê yan jî yani tu divegerînê kêşeyên dî ku qiniyeta xelkê nema bi serkirdeyên wan ê siyasî tê. Bi xwedê her yani ê penaber bîye her yek ji ber sebebekê belkî sebebê ber xelk ji ber şer revî ji ber kuştinê revî lê ne li her cîkî bibêm yani Di gora menatiqê di bibîne mentiqê me hîne tê ka konê rûniştin tê de dibê. Mere konê tê de rûnê. Lê her hinek hinek jî meselen ê kurdê me yî ê Qamişlo ê piraniya wan Şamê dişixulin. Wexta wed'ê Şamê xirabî hatin yanê feqîr hatin Qamişlo. Ê li Qamişlo jî îş tune ye. Ê çi îşî bikin? Ne şerîkat hene ne miamilê mezin hene tiştî hûrik hene. Dîkan mîkanan xwe hene pê diîşin sûk e. Yanî wê ededî dexim jî hat Qamişlê û penaber jî ji Dêrizorê û dernehatin pir teng bûye wed'ê xelkê. Berê xwe dan Kurdistanê. Kurdistan jê va nîzîk e. Yanî ez bibêm ne her yek ji ber ew hinek jî. Wekî tu bibê ye'sikê ji wed'î herekê kurdî tê re derbas dibê vêr çêbîn. Hinek ededkî kêm jî ji wê berê xwe dan derva. Û û bi ê min bê yanê erê em derketine û em hatine. Wellahî rok derbas nabe gi ez bi vegerê nafikirim. Yanê gi çêbî ba niha bes ji min re qedî ba ez ez li derê nedisekirîm. Lê bi rastî rewşik me jî xas heye. Belê, belê. Xanime pirsa me ya dawiyê jî di vê rojê de tu çi dibêjî? Wellahî ê vê dawiyê Ez bes dixwazim ji Meclis Wetenî Kurdî re û ji Meclis Xerbî Kurdistan re ino îro aqlî xwe di serî xwe kin û bifikirin bi bi meslehetê miletî xwe bifikirin, ecindatê xwe dînin piş xwe. Îro ecindat ji me re negerek in, îro ne riwa xîlafat e, îro riwa em bi yek bin e, îro riwa em yanî bibin yek û xeterek mezin li ser me heye wek Kurd. Ne wek Kurdî Rojava tenê va xeter ser îqlîm jî heye. Yanî em îro nebin yek em nizanim her du encîman li encîman li çi sekinîne û li hêviyê çi ne. Yanî ez dîsa jî dubare dikim ez bi hêvî me her du encîman bi karî xwe rakin bi rabin bi istûbariya wanî îro tarîxî ye. Belê. Tu çi dibêjê xelkê me ên hat kempa de dijîn xanim? Erê. Wellahî ê xelkê di kempa de jî dijîn ez dibêm yanê xwedê miînê we bê îro heta ez ji mala tim gihîştim vir pir germ e yanê derve dikelê. Xwedê destî xwe ser wan re bigire û Xwedê ya Rebî bi wextik nêzîk em tev de jî ê kampa jî û em ê Hewlêrê jî em tev de vegerin ciwarê xwe û bi xêr û xweşî. Em jî bi hêvîna xanim. Zor spas Emîna Reşwelîk çalakvana siyasî tu amade bûyî me re li stûdyoyê zor spas. Zor spas Serec. Ser çava. Sağ ol. Li parêzgeha Hemayê ya Sûriyeyê di encama teqîna otombîlek bombekirî bi dehan kuştî û birîndar ketin. Ajansa fermî ya Sûrî Sana li ser zarê çavkaniyekê ji parêzgeha Hemayê ragihandin, Gotombîlek bombekirî li gundê El Hora li navçeya Sehl El Gab ya girêdayî bajarê Hemayê teqiya. Li gor ajansa Sana got encama wê teqînê de 34 kesan jiyana xwe ji dest dane û nêzîkî 50 kesê din jî birîndar bûne. Li gor vîdeoyên hatîn belavkirin li ser tora înternetê ji aliyê opozîsyona Sûrî ve ku rejîma Esed berdewam e bi topbarankirina bajarên Sûriyê bi bermîlên teqemînî ku di encama wê yekê de kuştî û birîndar dikevin ji bilî ew wêrankirina xwe ya têne holê. Got li bajarê Helebê û li taxa li Saxûr di encama topbarankirineke asmanî ji aliyê rejîma Esed ve heft kesên sivîl hatin kuştin û li gundewarên Der'ayê û di encama bermîlên teqemînî li ser bajarê Casim û bajarokên din li wê deverê avahiyên wê deverê bi temamî hatin wêrankirin ji bilî ku bi dehan birîndar ketin. Li aliyekî din şer û pevçûnên giran li ser hinek tewerên li bajarên Elimlîha li gundewarên Şamê di navbera ketîbeyên opozisyona Sûrî û hêzên rejîmê derketin. Piştî bûyerên vê dawiyê li Iraqê û desteserkirina çekdarên DAIŞ'ê li ser çend navçeyên wî welatî, şerê meydanî bi rêjeyekî baş li Sûriyê kêm bûye. Çalakvaniyên opozisyona Sûriyê dan zanîn ku operasyonên leşkerên rejîma Sûriyê li ser deverên di bin kontrola hêzên Artêşa Azad de bi rêjeya 80 ji sedî kêm bûne, bi taybet li Şamê û Der'ayê. Çalakvan ev tişt vegerandin wê yekê ku mîlîşyatên Iraqî û Îranî berê xwe didin şerê DAIŞ'ê li Iraqê, bi taybet ketîbeyên Ebû El-Fedl Ebbas û ketîbeya General Silêmanî serkirdeyê Feyleqa Quds ya Îranî. Piştî kontrolkirina çekdarên DAIŞ'ê çend navçeyên Iraqê mîna Mûsil û ber bi Bexdayê ve çûn. Mîlîşyatên Iraqî wek bersiva çend fetweyên Şîî yên Iraqî ji Sûriyê vekişiyan da ku beşdarî şerê Iraqê bibin. Piştî 15 rojan ji dûrpêçkirinê çekdarên DAIŞ xwe ji dergehê bajarê El Hilêbiyê li parêzgeha Dêrezorê vekişandin. Çalakvanên wê deverê li ser malperên xwe yên fermî ragihandin ku xwevekişandina çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ji derowazeya bajarê El Hilêbiyê piştî rêkeftinek di navbera wan û şoreşgerên wê deverê dihat. Ev rêkeftin piştî 15 rojan ji ji dûrpêçkirina çekdarên DAIŞ'ê li ser wê deverê hat û tê de li ser derbasbûna alîkariyên pizîşkî û xwarinê bi dirêjahiya çend rojan rêkeftine. Li gor çalakvanan ku dergehê El Hilêbiyê dergehek sereke ye ji bo wan taxên di bin kontrola şoreşgerên bajarê Dêrezorê de ye. Şer û pevçûn di navbera çekdarên Artêşa Azad û hêzên rejîma Sûriyê bi piştgêriya mîlîşyatên Hizbullah el-Lubnanî li devera Heleb û gundewarên Şamê derketin. Çalakvanên opozisyona Sûriyê li bajarê Helebê ragihandin ku di encama wan şer û pevçûnan de li taxa El-Xalidiyê li bajarê Helebê Efserek Hizbullah el-Lubnaniyê li gel 17 endamên xwe hatine kuştin. Û li bajarê Qelemon hîn şer û pevçûn di navbera her du aliyan de berdewam e. Ji bo kontrolkirina wê deverê û di wî şerî de serkirdeyê Lîwaa Ghureba el-Şam Ebû el-Hesen el-Tillî û çar endamên Hizbullah el-Lubnanî hatin kuştin. Her wiha çalakvanan eşkere kirin ku li gundewarên Şamê tankerên rejîmê berdewam e bi topbarankirina wê deverê bi top û mûşekan di nava şer û pevçûnan de ku di encama wê yekê de jî sê endamên Hizbullah el-Lubnanî hatine kuştin. Gera nûçeya bi dawî hat, niha jî ser nûça li bîrwetînin. Li gundewarên Kobanê pênc welatiyên Kurd yên sivîl bi sedema hêrîşên DAIŞ'ê jiyana xwe ji dest dan. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê daxwaza hevdîtinê ya Kantona Cizîrê red kir. Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê amadebûna xwe dan xuyakirin ji bo tevlî refên pêşmergeyan bibin ji bo parastina Kurdistanê. Şandek ji Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye hevdîtinan li gel Perlemana Swêdî dike. Netewên Yekgirtî Roja Cîhanî ya Penaberan li Hewlêrê pîroz kir. Hizbullah el-Lubnanî 17 endamên dîtir li bajarê Helebê yên Sûriyê ji dest dide û şer û pevçûn li Qelemon berdewam in. Nûçe bi dawî hatin niha jî zêwa bi menan re bihêlim û programa Medya Civakî ta rojeke dî bên di xêr û xweşiyê de.